وكان هناك تشجيع لنا على انضمام. سرکردەیەکی بەرێ هەسەدێ دەبێژە پێدێ هەفبەشی و هەفباریە دی حکمڕانیەدا قبول ناکە و وەگەرا لەشکرێ ڕۆژ خواستەکان ناودەولەتی و نافخۆییە و پێویستە لەشکرێ ڕۆژ وەگەرنە ڕۆژاوای کوردستانê. دê lêdwanekî de bo malpera KDP Info Emîd Husametdîn Ewak ragihand ku gelek caran me hewl daye kêşeyên Rojavayê Kurdistanê bigihînin Serokberzanî lê PYD qebûl nedikir ji ber ku çaresera kêşeyên Rojavayê Kurdistanê li cem Serokberzanî ye û PYD vê çendê qebûl nake. Herwiha serkirdeyekî berê Hesedê eşkere kir ku çendên cara hewl hatiye dan da ku leşkerê roj vegerna Rojavayê Kurdistanê lê bi ti awayî PYD ev bijar de qebûl nedikir û xelkê Rojavayê Kurdistanê hêviya wan bi leşkerê roj gelek mezin e. Derbarî vekşana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û vegera leşkerê roj ku dema niha de bûye rojev. Husametdîn Ewak got ku pêwîst e leşkerê roj vegerna Rojavayê Kurdistanê û di dema niha de xwestekan navdewletî û navxweyî li ser vegera leşkerê roj de durust bûye. Dê berdewamiya gotina xwe de Îmadeddîn Ewak tekez kir ku PYD li Rojavayê Kurdistanê nizane çi dike û berdewam ji welatiyên Rojavayê Kurdistanê re dibêje tu asûyên zelal ji bo pêşerojê nînin û xelk jî gelek bêhêvî û bêomîd bûne. Beriya çend rojan şandeke leşkerê roj bi hemahingî li gel Amerîka û Hesedê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn û Amerîka ji nişkî ve biryara vekşana hêzê xwe ji Rojavayê Kurdistanê da. Ev biryaran neçaverêkirî tevahiya hevkêşên siyasî li Rojhilatê Çemê Firatê têkil kir û gelek welatên herêmî û cîhanî metemayiya xwe ji vê biryarê re nîşan dan û çend berpirsekî Emerîkî yê pile bilind weke nerazîbûnekî li ser biryarê destişkar kişandin.